Kerem bik. Me te zanî ba bê çi di berîka xal de ye te nedigot kerem bik. Kerem bik xal. Erê xal. Alo. Ha bû çi xas? 800? Û li cem cano bû çi xas? 805. Wî jî biha kir. Ê de xêr e xêr e. Xêr e bira xêr e. Yabo me got selamu aleykum. Wa aleykum selam ser çava xal. Te ji mir nego me çima behcanê te wilo nerm lo. Ev xuya ye zû de li cem te ne. Kure de baş e ew jî hene lo. Ne heta feqîr ka digihîne vê derê ser sed hacizî derbas bin. Baş in baş in kêrî tirşikê tê. Lo ma ji bo wî meqlûbê çê dibin. Ji bo meqlûbê jî çê dibin erê erê. Û ji bo zelatê jî çê dibin. Kure te çi bela xwe firotê ji dest vê de. Kêrî zelatê jî tê nexî. Te ji min re got me nîv kîlo bi çiqasî heye bû? Nîv kîlo bi 250 were. Ah! Axa kîlo bi 500 ya. Xwedê te ji ciya ter bêrê te çilo pê derxist. Deka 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 kîsekî nîv kîlo ji apê xwe re deyne deka. Nîv kîloyê ji sibê ez bê de qut qita te ji bo nîv kîloyê. Alo. Eywa. De xêr e xêr. De xêr e. Ya bo telefonî xilas nabin. Kaçtır nîv kîlo. Çiro çêbû me sê bacan tene pê hatin. Erê ya xal ma sê bacan ma nîv kîlo ma çi qas e. Ev ji bo tirşik. Eva dîtir ji xwe ji bo meqlûbê û evka Ji bo selatê û heqê wa jî 300 wereqê bira. Çilo? 300. Man xirab, ma ne niha te got 250 wereqa. Îma sûcê min ne dolar biha bû. Na wela ne dolar biha bû û wehî bi ser te dihat. Mala Xwedê hezar carî ava û ev behcanî hanê sûde li cem te na. Na wela xal ne wehî bi ser min dihat. Telefon ji min hat. Ma çilo bikim? Kuro bi dua bike ku ev jî hene law ne li cih ne bi dest kesî jî nakevin. Te wî xwedayê min nexwar û min nekerî û min tirşik nema xwar, dolaro. Ê bi cehenema te kirî te xwar te nexwar, ji xwe devê te devê tirşikê ya. Ehlê gundan e û tên xidra xwe ji bajar dikirin. Dolar kuro. Rastî hinek ji xwe fedî nakin. Hişk re hîla xelkê dikin. Eybe ya, wallah eybe. Tu deqî behcanê me ji Amerîka tê. Dolar kuro, got bêdara wê Xwedê ji wan nehişte dolaran. Xeber şew hazir bî parolê rûnê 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 bêhna xwe fire bî rûnê. Kuro ma Xwedê ji te razî. Ma kes diricem wî na. Ma te ji wî pê kes nedî tericem. Aha. Yekî nesab ne? Ê de wî Xwedayê min jî nema bacan kerîn û min nema tirşika bacan nexwar. Te ji bir neko patatên te şêrîn in, tirş in, şor in. Xwedê ê şêrîn jî hene û ê şor jî hene. Ev ji bo qelandinê çê dibin? Oo, ji xwe ji qelandinê er derman in. Ê dikarê bêje ji bo kelandinê jî çê dibin ev. Kuro, ji qelandinê er çê dibin, ji kelandinê er çê dibin, ji miferrekê er çê dibin, dibikî mih jî çê dibin. Kuro dikare hewlo xak bixwe. Ey biparo xirabo, va tu çiqa karê wesfê patatê xwe bidê. De kaka, kaka kîlokê, kîlokê ji min re weznê û gelkî li min nemezê. Leza xwe bike, dê dê leza xwe bike. Ji xet eceleyî ne, qey tu tengav tê herî tuwaletê. Na na ez naşim tuwaletê û gelkî li min nemezê na. Berê tu jî weke xwediyê bacan a bêje min bê dolar biha bûya. Leza xwe bike. Sekin ya, ez aciz kirim ha. Îca dolar kuro, ma patat û dolar law. Wey saeta te xweş bê Rebbî. Ê law mamê camêrê weke te em ê ji ku bîn. Ê te ji min nego kîloa patatê te çiqasî ye? Şesidî bi şesidî. Çiqasî? Şesidî. Waaw ma çawa çêbû? Wilo li min nene. Sihra euro li borsayê ana wilo ye. Hew. Em ji ber tilopa hatine ber mezrîbê hemû bûne bospor. Wela tu dibê qey we zarokatiya xwe hemî di borsa de qedandiye. Tu dibê qey her tiştê me ji derve tê. Lê kuro ma ev jî sûcê min e. Em miletekî mustehlik in, em ne muntic in ha. Birê wela sûcê te jî û sûcê xwediyê be'cana jî. Welleh gotinek ji min re got heta niha di mêjiyê min de dikenê. Çi got gidî? Ma çi got? Got ehlê gunda heta niha dadikevina bajêr fêkî û xudra xwe. Ji bajêr dibin û sûcê me jî. Ka ew zemanê berê ku em li dengê mirîşka û ordeka û qaza û eloka ku em dirabûn, ew hêkê gunda dikarîbû tevn û qaşûna bixwê. Ma bi rastî em nikarin di hewşa xwe de ya jî li devê deriyê xwe em mişarek patat, yek becar, yek îsot, yek xas em deynin. Lê tirsa min ne ew tirsa. Tirsa min ew tirsa ku rojek were em nema karibin kulmek genim jî em bavêjin erdê. Erê ha! Ya nasip, ya nasip, ya nasip, ya nasip, ya nasip. Ya nasip, ya nasip. Ya nasip, ya nasip, ya nasip, ya nasip, ya nasip. Ya nasip, ya nasip. Bakın. Ya nasip, ya nasip, ya nasip. Ya nasip. Ha sergundaro. Savê xano kar nêkirta xalê xwe mezê mezê bê em bihîna em ê xisirîna belkî inşallah li ser wecihê te çend werqekî me ji me re derkevin îro. Te qaz dê xalo. Yek. Yek. Du. Du. Heft. Heft. Kurba te çiqa destê xwe ji hevdû vekirina. A dewlet deyne ser lîsta xwe û lê mezêne ez qurbana te me. Ê ne xalo tu lo elimî me. Sisê. Sisê. Pênc. Pênc. Ya Xwedê rehstan û nav rojê min dakirte tu ferê wela ne dibê nav qirta te bê inşallah. Çikir la pênc. Xalo mizgîniya min te. Tu 50,000. Çiqasî? 50,000. Wela qurbana wî serê te guldorî bim. Wela qurbana Xwedê. Wela em zanîbû te hej min dike û te alîkariya min bike. Wey sed carî ez qurbana te me Xwedê. Xalo. Ev çi ye? Te şerî kiribû. Sê çar rojê vê qirte min kiriye kurê min. Sê çar rojê vê. Ê îro dolar dakirtî xalo. Dolar? Ya nasîb, ya nasîb, ya nasîb. Ma ew jî bo Ya dolar. nasîb. Ser kundiro. Ew piçka korona ew çûye jî me hev kuştin. Ew piçkî çûye koronayê bide me jî yaw. Wax wax wax. Ey Xwedê ji we re nehiştarê wela. Korona kuro. Kuro çi bir biratê serê vê sibê qey ji xêrê te kes vê gundî tune yî her balgatê çi heyî qey Kurd me me çi heye? Kurd me korona da ketiye taxê hemî hevdû behr kirin û em hiştine bê behr. Ma xirabo te piçkekê bidine me em ê jî bibin nav zarokê xwe ma wê dinya xirab bibe. Çi hatiye? Korona, kolona ya nizanim çêlo. Kuro qey kolona be qey be qey molet e. Nexweşî nexweşî. Çi ye? Nexweşî ye. Ecele her malê. Ê. Xwe li malê xwe biaqimî xweşik. Erê. Te nas kir û wilo devê xwe jî girt û dernekev ha. Wala na. Wala. Ha em xwedê we hat. Kanî. Xwedê kolona hat. Kuro. Siba te bi xêr cîran. Way ya hela. Çawa Ya yê? hela wey ser çavêm cîran. Tu çawa yî lo? Hey qurban ji dûr dûr. Xwedê min nema wêrin destê xwe bidin hevdû. Cîran ew çi bû? A kar bêdê gom nema kar destê xwe bidin hevdû. Da dev ji gotinê alemê berdin lo. Ya wî cam nema kar destê xwe bidin hevdû. Kuro yaxî ma ji ku zanim. Wela va dinya ser serê me xera kiriya û bi şerefa em nebate em nema wêrin bikuxin. Ya ew de xwelî serê alemê bê. Ma çiqas tersonek in lo. Kuro ev neh salê me em bin vê herbê de û tayara û sarûx tiştek me nehatiye. Wên hakî feyrûse kar bê ma. Ma çilo çêbû cîran na û sîniye jî me. Kuro Xwedê xebera te yî. Ya ma wele ji roja roj dê em şewbê dikevin û fişfişa me yê. Lê yaxî Xwedê giravî dibêjin eva han sênga me ro dixitimîne ha. Sênga me ro dixitimîne. Çilo çêbû cîran Xwedê ji bêhna mazota me nexerabtir e. Kuro ê me menaa mercê bû menaa. Xwedê wekalê bû te bê kîma wî jî nikarê me lew. Ê ma ez kuzam ya wala divê mero hefza xwe bike ha. Netirse cîra tiştek nîne derew hem. Çik tune. Erê ha. Ha xalo, bi ku da? Tu hîç kê tu ji mal derketî wilo heyrik. Min got dibê Ezraîl taxê ayê tişt hebe ha. Ay ay ay. Kêfa we hat, ne hûn ji xwe fedî nakin. Bê îxtiyarê wek me hûn çi re ne? Ya ya ne tiştek, bê min rêsê bê min rês. Xalo tu aciz bûyî? Erê wallah ez aciz bûm. Qisûr af ka ez te maç kim. Dur kev. Ka ez te maç kim xalo. Dur kev. Tu fate bê ser min. Xalo netirse netirse. Em xort tiştek me nayê, nexweşî nagihê me. Bavê xalo ez zanim tiştek te nayê tu wek devakî. Bes ne ji bo te, ji bo zarokê biçûk û yextiyarê wek min. Ma hayê te cabê te hey ji ber nexweşiya korona vîro çar roj nav cadeyî xwarineke tî devî din. Apê me A. nexweş e. Oh. Ev sê çar roj ez pê nizanim. A. Ka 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 meş meş meş. Em piçkî em her bêhnayî fera kin lo. De ka meşin meşin. Ka wer wer wer. Yabo, Xwedê ne wek te ye. Hîî! Wax wax me got hinekî li xwe miqate lê ne wilo jî. Ka gef xwarin bi, firik av e, welleh te xwe zuha kiriye. Ê keça me belkî ketibê nava xwarinê de jî. Ax çawa çêbû ketî nava xwarinê me ne xwarin dikele û heger hebe jî wê di nav germbûna wê de wê here. Niha ka ji min bêje qey ê te tu natirsê? Ê welleh ne gelekî. Ê ne xema te ye keça min. Hîna tu li ser xwe yî. Keçê tu dibê qey vê bêxwediya kolonya Kolona, Kolonya tu dibê qey eyn nîşana xwe ji ê weka min digirê. Law me berê em nîvrihîne. Me ev dawa çi li me dike piştî vî emrî. Qaşo nû Me digot em ê hinekî xwe rehet bikin û me çavê xwe li tişt mişne xweş digerand. Tişt miştê xweş çi niyabû? Ne bera rehmetiya cam sax ba û te ev ştegalî gotibana. Te şaş ji min fêm kir. Xwedê tu dibê qey dilê min keça min ji nû re lê dixînê. Keçê ka dûre ji min re bêje ez nizanim bi vê bêxwediya korona bê ji ku ji me re derketê? Yabo xwe gelkî wilo netirsî ha. Çûn û hatina xwe hinkî ji derve kêm bike. Û hin kîl xwe miqate, ner nav ecqê ma ecqê xwe dûrî ecqê bik û her wer destê xwe bişo. Ka rab ser xwe, xwe ji nav va laylona derxî, rab ser xwe hinekî wer te xwe fetisandî ha. Keçê me ne dibê li her deverê heye, ha li her deverê he he ha niha belkî li ser avê dîwarî hebe. Çawa çê û ser wir bi? Mi ana hundir û ciderve giş eqimandiye. Te çilo eqimand? Ê ka tu rab, rab ser xwe, ez ê ji te re bêjim ka min çilo eqimand. Ka tu rab hinekî, were te xwe fetisand. Tê po, tê vê ji bo çil xwe kê. Keçan. Xwe ke, xwe ke, xwe ke, xwe ke. Kî karib te? Him, de xwe ke. Hêdî, hêdî, nekeve, hêdî. Ka em ez ê ji te re bêjim, ez ji te re bêjim bê min çawa eqimand, bê min çilo van dera paqij kiriye. Him, tu vî dermanê dibînî? Erê. Ev dermanê taqîmê ye. Him. Di devek ji vî dermanî. Em têxin nav satilek av di. Em ê van derê xwe gişî me pê aqiman. Ya ma te çi kir? Keça me ne te got me te got heta bi mêvana jî biaqimîne. Ya bo min got wa biaqimî min negot wa bişo min got bixike li destê wan. Destê te. Destê te. Ê, biştexilin. Çima hûn bêdeng in? Ma piştî vê saeta avê kî diwêre biştexile ji nefre? Apo, netirse, netirse. Tiştek nîne. Û Feyrûz negihayê vê derê û înşallah nagihê vê derê lo. Ibnî, wallah em ji ê weke te ditirsin. Bêmesûliyet û ne ya berê xwe bidûya lê û bê ehsas ya tu li çî xwe digerê 24 saetan nigê te nakevne bin te de ya li mala xwe rûnê. Bi ser kesî de nepişka. Di wecihê kesî de nekuxwe. Destê xwe nede destê kesî. Xelkê maç neke. Li ser esasê tu hijwa dikê tu wana maç dikê. Heger tu hijwa bikê tu wana maç nakê. Aqilê sivik, barê giran ya wî qehpê xwe yî mezin biçikî bişuxilîne. Bera em jî Berê xwe bide wî alî. Bera em jî weke dinya û alemê em xwe biparêzin. Hayê me ji me hebê, nexweşîke gemar ye. Em ê li bendî Xwedê bimîn ka Xwedê Teala çawa dike. Belkî bi silametî vê nexweşiyê Were berê xwe bide wî alî. Belkî derbas bibe. Zanî apo Quran xebera te ye ka ez baçî serê. Alo. Wê ser çava tu sax bê Rebbî. Win çawa ne? Xêr e ya wela ne ji edeta te ye tu telefona ji kesî re vekê. Bi qesema navê Xwedê got ne bi şixulekî bê tu telefonê venakê. Ya de bêj bêj bêj. Kuro de bêje. Xese dî bî yawo. Nana înşaallah ez ti qisûrê naximê. Ez birayê te me yawo. Kuro de bêje ay qurmiço de bêje. Waa! Çi? Wallah na. Ê temam yaw. Hema mesafetarê em tên. Bira dibêjê. De wî xwedayê got tank û top û teyare jî di ser serê min re herin werin ez ê xwe bigihînim te yaw mam hevalê Ebdû çi ne? Te eyb kir yaw. Erê erê ez têm hema mesafetarê. Erê erê li hêviya me bin erê. Temam yaw. Meyzê û destê xwe nedin tiştekî heta nî ez têm ha. Yela ema bijmêre heta bi deha li cem te ma. Kurê min teyar tu wê xerîtê ji barê xwe re bîne. Ibnî, niha em li vir in. Erê, wextê em wilo bizîvirên, mimkun em xwe bigihînin cem wa. Ya na jî divê em vir werin. Lê bi debit cihê wa di ku de ma ez nema zanim. Ya bo zanî ew rê girtiye, ew rê ew rê di vir herê girtiye. Na? Em ê em ê di vê ya dîr werin. Li vir e? A, ew li vir in bixwe. Li vê dê? A. Ê temam, divê em nexwe di vir ve pişt wa ve derkevin û em xwe bigihînin wa. Ew a. Ê de bilezê kurêm here wê çavreşa bavê xwe jî hazir bike û leza xwe bike em herin hêviya me ne. Heydê kurêm heydê. شفت هاي؟ لا والله لا الجمل صاية جبتها؟ سلام اوكي تاخذ قبري هناك بالبيت Gel ver. قرآن ام کتنا کمینی نا قرآن ام کتنا کمینی ایجا رف جینا ما بدست مکتب طیارو چی خود کرد؟ چی خود کرد؟ Xelîl beşî bi serê me hat la. Kayceyê me bine ku. Roj baş. Roj baş. Gelek spas. Saeta xweş. Kar kerek Ê de ka ji min re bêje. Hûn çî xwe digerin di vê rewşê de? Hûn nizanin qedexe ye? De biştexilin. Wela em şerm dikin ma em ê çi biştexilin? Wela nizanim em ê çi bêjin. Fedî neke xalo bêje bêje. Xêr e çi hebû? Mamo, Xwedê wekîlê min û te bê rewşeke awarta hebû û em ji bo wê derketin. Ê ma rewş ji vê koronayê xirabtir hene? Ka bêje çi hebû? Wela em fedî dikin devê me nagerê mamo, ma em ê çi bêjin? Wela ez nizanim ez ji ku ji te re dest pê bikim lo. Qey nanê zarokan nemabû tê çûba firnê? Na welleh na. Xudra we nemabû tê çûba sûkê? Welleh tu sax bê berada dagirtî xudraya. Ê Xwedê nekê xalo kesî nexweş hebû yan tu nexweş bû te dixwest herê nexweşxanê? Mam derewa te bikin. Na bi Xwedê ew jî ne rast e. Na welleh tu tiştek bi me ve nîne. Ê ma çi? Agir bi mala hinda ketibû tê çûba bi hewara ava. Rebbî Xwedê nekê lawo Xwedê nekê na welleh lawo ew jî ne agir hebû ne tiştek hebû. Ê ez mam heyirî ya xalo bi te re. Ka ev çi rewş e ku tu ji bo wê derketiye? Wela ez fedî dikim bêjim, wela ez fedî dikim bêjim, heyra wela ez fedî dikim ez bêjim. Fedî neke mamo de ka bêje dilê min rehet bike. Ka bêj bêje. Erê ka tu jî piçikê bêhna xwe fera bike wela ez ê ji te re bêjim. Bêje kerem ke reheta xwe bistî. Mamo ez û kurkê xwe yî teyaro em ji xwe re li malê rûniştî bûn. Erê. Û min dî telîfona min lê xist. Belê. Min lê mezan got ew qurmiçiyê hevalê min e. Ehe. Got alo zû leza xwe bike em sê rakib hazir in, em li bendî rakibê çaran e me ji te pê ve nedît. Were em ê bi deqekê tirê kisilîzin. Û me jî yek nekire dido. Min jî vekira teyar û min got teyar kurê min wê çavreşê hazir bike em ê çine cem xorta deqekê tirê kisilîzin. Me raşta çavreşa xwe û me derî derbas kir. Em derketin em derneketin. Û min dî ku kemînî ji me re danîne û em hatine girtin û em ayîne bêdî. Ka çavreşa xwe? Ka derxe? De ka bêle xwe na bê. Ka derxe xalo. Bêle qurbana te ma. Ya derxe xalo derxe. Derxe derxe. Ka derxe. Xwedî mamo ha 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 çavreşa min jî ne re ha ha çavreşa min. Eva çavreşa te xalo. Eva. Rajî xalo ka rajî rajî. De rajî xalo. Em di çi de ne û hûn çi dikin ya xalo. 24 saeta em ser darê lingan e, li ber sermê û li ber germê ji bo xatirê em we biparêzin. Ma zarokê me jî nînin. Ma ne malê me jî hene, zarokê me jî hene. Zarokê mamê min jî hene. Hemî ji bo min parastina we bikin. Qey hûn nabîzin? Rojê bi hezara dimirin, bi hezara. Qey hûn nabîzin, hûn nabînin. Ê ne xalo tu zora me tune yî. Em dibêjin dernekevin, we dît hûn hemî li serê kolana dijivin. Hûn zarokê xwe davêjin cehda û bi tibê dilîzin. Em dibê di hundir wa de kom nebin, hûn bi qeremaça dilîzin, hûn ergîla vedixwin. Ev, ev nexweşîke xirab e, xirab gelkî mezin e. Dewletê qerase pê nikarin. Em çi ne? Em feqîrê Xwedê ku ev nexweşî têkevê nav me de Xwedê nekê. Em ê çi bikin di berê? Dernekevin ji malê xwe. Vê carê ji çû, careke din ez we nebînim û li kolana ne. Baş e? Ya bo bi soz vê carê em ji vê xefkê bifiltin, bi soz em nema ji malê xwe derdikevin. Ê baş e. Bi xatirê te ya. Oxir bê ji we re. Xêr e xalo, çi pispista we ye? Xalo, ma çi pispista me? Me got xêra dê bavê xwe cihê me dûr e, hema cihê ku em jê anîn û em avêt bane wê dê jî. Me karîbû tew li. Fêkiyê xwe şiyan şî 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 şî. Şîşanê xwe. Stop. Wehûb ser te dihat. Mala Xwedê 100 carî ava. Wehûb ser te dihat. Wehûb. Te Xwedayê bi min re piyarê wallah. Ê dika. Ew te çi dikir? Te çi dikir? Ahmet. Were Ahmet were.